بلێت مەشەوان هێژا لە ترکیە ڕۆژەوا سیاسەتێ بووە هەڵبژاردنین حرەمیک و مەها ئادارە ساڵە 2024 دەیبرێ و بچن لێ هەڵبژاردنین شارەداریان باندۆرێک مەزن لە سیاسەتا ترکیە کردیە سیاست هەر لەسەر وەیەکی برێوە دچە دە هەڵبژاردنین حرەمی دە چه عالی دەی سەر بکەبە ڕەوش چاوایە ئەم دەرباسی ئیستانبولێ ببن siyasetmedar İlhami şekmeyvanime silav bu tekeki İlhami keki İlhami yani هالبجارتنين حرمي رو وقتكي قالك زيده مايا ليه خيايا هالبجارتنين حرمي سياسة تركيا ختم عندنا هر تشت لسر هالبجارتنين حرمية الجورا بهوريات أو اتفاق مخالفتي واقتداري جو هبون جبوه هالبجارتنين بارلمنتري دي دوم بكن تتشاوا دخوينة دي تناتا بقرم demeki diyara demeki zeden nemaye le vekşi ve got bu yerel seçim, belediye seçimleri ev helbjartının şaredariyan çok daha farklı je çünkü artık helbjartının beri cudaya şimdiye kadar karşılaştığımız dema farklar oldu. de helbjartının Böyle olunca din cudatire geçmiş Mayıs seçimlerinde vek olduğu helbjartının gulanê ku encamê ku li wê derê hatine girtin paylaştırmeme sonucu lê hêjî ji wê encamekê nehatiye derxistin divê helbjartinê dixwazin İktidar Partisi seçimi avantajlı bir şekilde giriyor. Partiya Desilatê bi awayekî avantajê beşdarî vê helbjartinê dibe lê alê dijbere du şikestin aniye di helbjartinên serokkomarî û helbjartinên parlamenteriyê de lê niha dixwazin bi itîfaqekî beşdar bibin itîfaqa millet bû بله ulaştırarak şimdiye kadar karşılaşmış olduğumuz keki İlhami ger emwerin ser rewşa Kurd de hilbijartinên Gulanê de yani dengên Kurd ew qas mühim bûn lê dengên Kurd bandorek li siyasetê nekir li gora bahweriya te vê carê dengên Kurd dikarê vê ehmiyetê vê giringiyê werbigire ku di hilbijartinên berê de bi mexabinî ve negirt en önemli soru bu. Pirsa sereke ev Can alıcı soru. Pirsa giring ev Kürt siyaseti ji ber ku siyaseta Kurd Kasım'ından bu yana ji helbijartinan birliğini yok sayarak ji sadece kesên ku nasname wan nas nakin taybet desilata niha ku taybet AK Parti ji bo ji desilatê biçe siyasetekî da meşandin bu da seçimlerinden bu yana yani ev jî nîşan dide ji helbijartinên 2015 ve erozyona neden oldu. deng kêm dike siyaseta Kurd deng kêm dike divê helbijartinên herêmî de sala 2024 dê werin encamdan niha dixwaze bi nasnameya xwe beşdarî helbijartinê bibin ev ji bo siyaseta Kurd biryarekî jiyanî ye hem duwarê rê û rêbazên siyasetê de encamên vê helbijartinê pir giringin û hem jî dê siyaseta Kurd vegere ser nasnameya xwe ez hêvî dikim divê biryarê xwe da ji dil bin û berxwe bidin ku vê biryara xwe berdewam bikin eger ev biryarên ku girtine careke din ji bo çepgirên Türkiye careke din ji ber çavan derbas bikin divê dûdilê nîşan bidin dê careke din şikestinekî dîrokî werbigirin keki İlhami her eger em divê çerçevê de berdewam bikin
نهات تو بخوا د سیاستا کرد کسکی ناسکری سیاستا کرد ککی الهامی هدف مثلا دبیجه هدف هر چقاسی دبیجه از پارتیه کی ترکیه ما و علاقه به کرداواتنه فلان لی هر کس بیچاوی وک سیاستا که کرد لی تماشد کی هدف دبیجه دریه من وکریه ویجه از شته دپرسم هدف دریه خوش جهه پره وکی باشه جبو کرد yan ji bo AK Parti vekî baş e yan jî bi serê xwe bikevî tu çawa dibîne Yani birkaç şekilde bunu cevaplamak gerekiyor. Ez dixwazim bi çend awayan bersiv bidim Kerem. ya yekem divê nasnameya xwe ya Kurdî baweke eşkere zelal qabûl bike û siyasetekî ewên ku vê siyasetê qabûl bikin divê deriyê xwe ji bo wan veke ev AK Parti ji dibe CHP ji dibe lê di nav niha desthilata nakû heye Bu anlamda divê warê de eger divê çarçevê de dixwaze peywendî çê bike nîşaneyên vê jî hene divê destpêkê deriyên xwe ji bo AK Partiyê veke ji ber ku AK Partî desthilata e de heman demê de jî serokkomar jî AK Partiye û duwarê pirsa Kurd de jî ji bo çareseriya aştiyane ji bo azadiya zimanê Kurdî ji bo ziman perêwerde zimanê dayîkê demokrasî ji bo Kurda jiyanekî hebe rewşekî wiha avedan bibe siyaseta qeyyûman bidawî bibe divê destpêkê bi AK Partî re derî vekirî be lê eger CHP jî û aliyên din jî helwestekî wiha nîşan bidin yanî bêjin HDP partiyekî Kurdî ye herçend HDP dibêje em partiya Kurdan nînin Türkiye'ne lê herkes zane ji goşt heta hestiyê partiyekî Kurd e ev gotinek û dibêjin em Türkiye'yî ne ewa zêde manekê xwe nîne lê hemû zanin Kurd can didin vê partiyê ji ber vê kîja partî be jî divê eger li ser vê arasteyê bêre peywendî çê bikin wê demê kare deriyê xwe ji bo van hemû aliyan veke nabe tenê ji deshilatê derî bigire û ji bo dijbereyan deriyê xwe veke ev duwarê stratejî û siyasetê jî xetayekî mezin e divê deriyê xwe ji bo hemû aliyan veke ji ber ku divê Kurd li vî welatê li Tirkiye wek xwe bikaribin bijin û bikaribin zimanê xwe jîndar bikin û ev jî tenê bi rêya diyalogê be nabe deriyên xwe bigirin kekê îlhamî tu zanî niha mesela mirov carna ji tecrûbê xwe dersê werdikirê ji ezmûna xwe dersê werdikir niha hedef li gel CHP tifaq kir di hilbijartinên Gulanê de dengê xwe dane CHP di jiyana xwe de CHP li Bakurê Kurdistanê ew qas deng wernegirt CHP çi kir mesela çû li gel Zafer Partîsî protokoleke nehênî çêkir û li wê derê yanî partiyeke nîjatperest partiyeke ku li dijî her tiştê Kurd yanî tawîzê gelek mezin dane Zafer Partîsî lê bi HDP re vê neyek jî nekişand yanî niha Ekrem İmamoğlu yan jî Mansur Yavaş diyarin mesela Mansur Yavaş karî çi bidê Kurdan kesekî wekî Mansur Yavaş yanî ev na ezmûna Kurdan li gora behweriya te Kurd divê ji vê ezmûnê çi dersa derbix Yani şöyle söyleyeyim. Ez wiha bêjim anlamlı bir soru. pirsekî watedar bû HDP bi CHP re tîfaq nekir HDP dest ji xwe berda û wekû tevlî CHP bû du nêrînên cuda du hebûnên cuda du helwestên cuda di tîfaqan da tên bahev lê wiha nebû aliyê ku nexwest bi HDP re îtîfaqê bike hevdîtinê bike
جوان شرم دکه نرنکی وها بو بیو هوای اتفاق ناب جبر وی یکی جخو HDP دنگ خو کم کر لهر در ترکیه لباجارن کردان جی دنگ HDP کم بون و پر باوی کی جدی کم بون سدم سرکه جیم او بوکو رنگ وان بهنا وان ناو وان شواز وان دیوا نبو اتفاقی که وها نابه اتفاق تشتکی وها وکود دوی وک خوا وک هف ببینه تگیشتنه کی وها به نها اتفاق جبهه و ای پارتی اتفاق بو جبهه به پارتیا دهاتوی را دموکرات را پارتیا دوارا بوان را پیمانی درست کرد جبر کو روشوان مرجوان وک هف بش بو لی اگر تو نبحسبینه و او پیوندی نابه اتفاق کرد دوی وارده پیامه کی پر جدی دان گوتن اگر و ناسامه خودی در نکفن و ون پیوندیه کو شواز خوا رنگ خوا ندیار به ون گاف بابجن پیوندیه کی وا از دنگ نادم و اری هری کرد نچون سرسندوخه ev hilbijartinên Dawî de Kurd neçûn ser sindoqê. Spasiyat etkim, Birêz İlhamî Şık, siyasetmedar İstanbulê gelme.